Elî Naso xortekî ji Efrînê gundê Axcelê ye. Ji bo ku debara jiyana xwe û malbata xwe bike çûbû Libnanê, li Libnanê kar kiribû. Di karê kehrebê de yanî temdîdatên kehrebê de dixebitî. Ji nişkê ve ji avahiyeke bilind dikeve, felc dibe. Edî ji wê demê ve ne dikare kar bike, ne dikare bimeşe. Jiyana xwe hemû li ser doşegê, doşega nexweşiyê derbas dike. Bê pişt û bê xwedî dimîne. Xwediyê kar jî yê Lubnanî dawî li karê wî tîne. Dibêje edî ez ne dikarim alîkariya te bikim, ne dikarim peran bidim te, ne jî dikarim kar bidim te. Kesek alîkariya wî camêrî nake. Li ser diktoran jî kesek nikare bigerîne. Îmkan û derfetên wî tune jî ku biçe ser diktoran. Dibêje ew gelek caran fikiriye întihar bike, xwe bikuje, lê dostên wî rê li ber girtine, nehiştine. Ew niha li Efrînê dimîne. Ji mala xwe ji ser cihê nexweşiyê vîdeoyek tomar kiriye û ji Rûdawê re şandiye. Dixwaze em pê re bibin alîkar, vîdeoya wî belav bikin, belkî xêrxwazek rabe û xwedî lê derkeve. Ev jî vîdeoya wî ye. Merheba mamosta Dilbixwîn. Ez Elî me, Elî Elî Naso. Ez ji Efrîn im gundî Axcelê. Eva bî niha sal ez ji ji bînayê de ketime. Ez li Libnanê dişalîm keremcî mala. Ez ji bînayê de ketim stî min şikiya nêxe eşewkî derb xwar. Şela rubaî min re çêbû. Destên min venabin ez nikarim bimeşim, ez nikarim xwe biqulbînim. Êşek timî min re çêdibe, îltîhabet bewlî çêdibe. Ez çi dixwim zikî min pê diêşê. Ez derim misteşfa min îstîqbal nakin, dermê nadin min. Ez li Efrîn im. Wedeyê me pir çetin e. Medyê me kok tune. Xelk xêra xwe li me dike. Ez dermanê îltîhabê pê tînim. Wekî din enzama kê bêm çi derdî me pir çetin e. Bila xêra we bê bi me re xwarikin û vê dengî me her yekî dengî min dibîsê silavê min jê re heye. Saeta we giya xweş.